Serokê Herêma Kurdistanê dibêje sîstema federaliyê ya herî baş e ji Sûriyê re û êlên Ereb li Qamişlo li gel Tirkiye û Îranê li dijî heman projeyê derdikevin. Rejîma Sûrî dibêje eger Cinêv têk biçe dê ew ê li dijî artêşa azad şer bikin û hejmara qurbaniyên komkujiya Reqê gihîşte 54 kesî. Amadekariyên Newrozê li her çar parçeyên Kurdistanê didomin û ji ber lîstikên agir yên Newrozê 63 kes birîndar in li Rojhilatê Kurdistanê. Dubare silav. Li Başûrî Kurdistanê 107 ji welatiyên navçeyê Hewêca ya di bin destê rêxistina DAIŞ'ê de xwe gihandin navçeyên di bin destê hêzên pêşmerge de li Rojavayê Kerkûkê. Jêderekî ji hêzên pêşmerge ji eniya Rojavayê Kerkûkê diyar kir ku 107 kes ji navçeya Hewêcê xwe gihandin navçeyên di bin hêzên pêşmerge de li Rojavayê Kerkûkê. Heman jêderî da zanîn ku piraniya wan jin, zarok û kesên temenmezin bûn. Wî jêderî domandiye ku dê wan kesan derbasî kampa Lêlan ya li derdora bajarê Kerkûkê bikin. Li bajarokê Badûş yê ku 30 kîlometr dikeve rojavayê parêzgeha Mûsilê de goristaneke ku termên 70 keçên Êzidî tê de hebûn hate dîtin. Jêderekî polîsên Neynewa ragihandiye ku doh hêzên wan Li bajarokê Badûşa yê ku sî kîlometrî li rojavayê Mûsilê dikeve, goristaneke ku tê de termên 70 keçên Êzidî hebû hate dîtin. Heman jêderî da zanîn ku ew keçên Êzidî ji aliyê çeteyên rêxistina DAIŞ'ê ve hatine kuştin, piştî ku ji Şengalê revandibûn. Wezîrê Karê Derva yê Amerîka John Kerry bi riya peyamekê re cejna Newrozê li gelê Kurdistanê pîroz kir. Kerry di peyama xwe de ragihandiye ku kesên li Amerîka, Îran, Rojhilata Asya û Rojhilata Navîn Newroza wan pîroz dikin. Em ji wan re bextewarî, kêfxweşî û jiyana baş dixwazin. Duh bi şev li bajarên Sinê û Saqizê yên Rojhilatê Kurdistanê û deverên din jî yên Aliyatê ya Sinê ya Rojhilatê Kurdistan agirê Newrozê hate vêxistin û cejn Newrozê jî hate pîrozkirin û li gorî agahiyan ku ji ber lîstikên agir û çalakiyên cor bi cor ên Newrozê 64 kes birîndar ketin. Berpirsê Ektîba Tenderustiyê ya Newrozê li Sinê Doktor Homan Qesrî da zanîn ku di şeva Newrozê de 63 kesên birîndar bûne, 17 ji wan li nexweşxaneyan hatine rezandin. Doktor Homan Qesrî diyar kiriye ku rewşa sê birîndaran giran e, ji ber wê jî derbasî odeya neştegeriyê hatine kirin. Li gorî salnameya Îranê duh 19 Adarê roja dawî ya salê bû û ji ber wê jî li piraniya deverên Rojhilatî Kurdistan û Îranê agirê Newrozê hatiye vêxistin û hatina sala nû hate pîrozkirin. Ev e roja pêncemîn e ku leşkerên Tirk li devera Dêrçikê li Tirkiye hejmarek mezin ji penaberên Kurd ên Sûrî yên ji Herêma Kurdistanê gihana Tirkiye di kampekê de zindan kirine û li gorî jêderên taybet ji hundirî vê kampê ku rewşa wan penaberan zehmet e ku di encamê de nebaqijiyê de hejmarek ji wan nexweş ketine. Di rapora hevalê me Riyad Elî agahiyên bêhtir em temaşe bikin. Ji berî pênc rojan ve û ta vê xulekê bêtirî 1000 penaberên Kurd ên Sûrî ji Herêma Kurdistanê bi awayekî qaçaxî derbasî Tirkiyê bûn. Lê leşkerên Tirk ev penaber girtin û ew kirin kampekê ku li devera Dirêçîkê bi cih dibe. Li gorî agahiyên taybet ji hundirî kampê ji Orient News re hate diyarkirin ku di vê kampê de danûstandinên leşkerên Tirk bi penaberan re pir xirab e û ew têne lîkolînkirin ku ew penaber piştgiriya pkk û PYD'ê dikin an na. Hin çavdêran ji Orient News re ragihandin ku dema em ji hêla Herêma Kurdistanê ve gihan sînorê Tirkî, artêşa Tirkî em girtin û em veguhestin qişleyekê û li wir navê me tomar kirin û piştre em birin kampeke leşkerî ku leşker tevî çek û sîlehan vê kampê dorpêç dikin. Her wiha çavkaniyan ji hundirî kampê berdewam kirin ku cihê xewê nîne û em li karîdoran rûniştîne û şeva dawî hejmarek ji xurtan li hola kampê di bin serm û baranê de xewa xwe kirin. Ev yek bêy ku berpirsên kampê li halê wan penaberan bipirsin. Di vê kampê de her wiha û li hemî kampên tirkî tiştekî ku navê wî parastina mafê merovan tune ye. Hevdem û di heman mijarê de berî du rojan du kesan û di encama nepaqijiya kampê û belavbûna mîkroban de nexweş ketin û bo nexweşxaneyeke leşkerî hatin veguhestin. Çavkaniyan berdewam kirin û gotin, Piştî sê rojan û tevî ku leşkeran nav û tiliyên me tomar kirin lê wan em bernedan û halê me halê kesên zindankirî ye û têkiliyên leşkeran bi me re rojane xirabtir dibin hevdem di her odeyekê de bêtirî 35 penaberî rûniştiye. Tirkiye di riya tomarkirina nav û tiliyên penaberên Sûrî de raya giştî agahdar dike ku hejmara penaberan li ba wê gelek e. Di heman demê de ew dizane ku piraniya wan penaberan Tirkiyê dihêlin û berê xwe didin Ewropayê. Riyad Elî, Orient News. Li Bakurî Kurdistanê li navçeya Nisêbînê sê leşkerên Tirk di encama pevçûnên YPS de hatin kuştin. Li gorî hîn jêderan ku duh dane êvarî li navçeya Nisêbînê ya parêzgeha Mêrdînê şerekî dijwar di navbera Yekîneyên Parastina Sivîlan û hêzên Tirkî de derket ku di encamê de sê leşgerên Tirk hatin kuştin û bêhtirî heft leşger jî birîndar ketin. Hêjayê gotinê ye ku li tevahiya taxên Nisêbînê qedexegerîn derketiye û şer û topbaran ji beriya heyvekê ve berdewam e. Her li Bakurî Kurdistanê hate zanîn ku artêşa Tirkî çekên kîmawî li dijî welatiyên Colemergê bi kar anîne ku di encamê de 40 endam ji şervanên Yekîneyên Parastina Sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Hîn jêderên ji bajarê Colemergê diyar kirin ku artêşa Tirkî çekên kîmawî li dijî welatiyan û şervanên Yekîneyên Parastina Sivîlan li taxa Zagros, Askî Keşla û Emranî yên bajarê Colemergê bi kar anîne ku li gorî heman jêderan ku di encamê de 40 şervanên Yekîneyên Parastina Sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Heman jêderan dana zanîn ku artêşa Tirkî di êrîşa kîmawî de cil û bergên li dijî çekên qedexekirî li xwe kiribûn. Li Bakurê Kurdistanê artêşa Tirkiyê operasyonên xwe li dijî parêzgehên Kurdan berdewam dike û ta niha leşkerên Tirk di operasyonên xwe de hemî wesayît û çekên giran li dijî bajarên Bakurê Kurdistanê bi kar anîne. Li vê carê û li gorî hin jêderan ji navçeya Gevera Colemêrgê ya herêma Şirnexê ku di roja borî de leşkerên Tirk çekên kîmyawî li dijî taxên navçeyê bi kar anîne. Parlamenterê HDP yê Colemêrgê Nîhat Aydogan ragihand ku li Geverê çekên kîmyawî hatine bikaranîn û da zanîn ku gelek welatiyên taxên Geverê ji ber êrîşên kîmyawî bêhna wan diçike û ta niha ji ber gaza kîmyawî gelek sivîl mirine. Her wisa parlamenterê HDP'ê da zanîn ku leşkerên Tirk bi mask û topê oksijînê digerin û wan taxê navçeya Geverê bi temamî dorpêç kirine. Jêderê meydanî ji Geverê ragihandin ku li taxa Cemhûriyetê şer û pevçûnên tund di navbera Yekîneyên Parastina Sivîlan û leşkerên Tirkiyê de derketin. Di encamê de çar endamên tîmên taybet yên artêşa Tirkiyê hatin kuştin û ta niha şer li pirraniya taxên Gevera Colemirgê berdewam e. Ji aliyekî din ve hin çavkaniyan ji herêma Şirnexê ragihandin ku operasyon û êrîşên hêzên Tirkiyê bi ser navçeyên herêmê ve ketine roja şeşemîn de û hewldanên artêşa Tirkiyê ku tevahiya navçeyên Şirnexê kontrol bikin berdewam in. Lê Yekîneyên Parastina Sivîlan yên girêdayî PKK'ê li hejmara gund û bajarokên herêma Şirnexê bi tundî bersiva êrîşên hêzên Tirkiyê didin. Û ew rê nadin wan ku derbasî wan navçeyan bibin, da ku komkujiyên xwe derheqê sivîlan de dubare nekin. Hêjayê gotinê ye ku di heman dema ku artêşa Tirkiyê êrîşên xwe li dijî bajarên Şirnexê didomîne, li bajarê Nisêbînê jî yê bi ser parêzgeha Mêrdînê ve, şer û pevçûnên tund di navbera Yekîneyên Parastina Sivîlan û leşkerên Tirkiyê de diqewimin û di heyama şer de wesayîtên leşkerî yên artêşa Tirkiyê taxê Nisêbînê bi dijwarî topbaran dikin û ta niha gelek welatiyên sivîl ji ber hovîtiya artêşa Tirkiyê jiyana xwe ji dest dane. Babeta krîza penaberan li Tirkiyê û lihevkirina wê li gel Ewropa me gengeşe bikin bi Birêz Mihemed Sanri rojnamevan ji nivîsgeha me ji Îstanbul li gel me ye. Birêz Mihemed cejna Newrozê li we pîroz be. Hûn çawa vê yekê dixwînin dema ku Tirkiye lihevkirinekê li gel Ewropa dike da mafê penaberan biparêze her wisa jî li deverên dinê penaberan zindan dike wek penaberên Rojava û yên Herêma Kurdistanê? Birêz Mihemed? Xuya ye ku birêz Mihemed dengê me nabîse ye em hewl bikin careke dinê lê vegerin. Bultena xwe jî em niha dewam bikine. Her diçe pêleya tundetûjiya şerê Bakurî Kurdistanê bilind dibe û ev yek metirsiyeke mezin li ser pîrozbahiya Newroza 2016 dike. Her wisa daxuyaniya Hevseroka KCK Cemîl Bayik ji rojnameya Times ya Îngilîzî re li ser akp û Serokkomarê Tirkî Recep Tayyîp Erdogan kela alozî ye û gefê li ser pîrozbahiyên Newrozê zêdetir kir. Agahiyên bêhtir di rapora nûçegîhanê me ji Amedê Mihemed Mehdî em bi hev re temaşe bikin. Bi qutkirina proseya aşîtiyê, şerê di navbera hêzên dewleta Tirk û PKK'ê de her diçe pêleya xwe bilind dike. Bêguman ev dibe sebeb ku rê li ber rêbazên sivîl û demokratîk tê girtin. Her roj du alî jî li hemberî hev zimanê xwe tûjtir dikin. Herê dawî Hevserokê Koma Civakên Kurdistan KCK Cemîl Bayik ji rojnameya Times a Îngilîz re axifîbû û gotibû ku armanca wan ê esasî ew e ku dewleta akp û rejîma Erdogan hilweşînin. Li ser vê yekê zexta şer bilind bû û ji du aliyan jî gef li ser gefan, sond li ser sondan hate xwarin. Bi hatina Newrozê jî wisa xuya ye ku dê hefteyekî aloz li beriya Kurdan be. Serokê Partiya Dad û Geşedan AKP'ê Diyarbekir Mihemed Dara Akar, neviyê Şêx Seîd Efendî ye ku bapîrê wî di sala 1925 an de pêşewatiya serhildanekî Kurd kir û ji aliyê dewletê ve hate darvekirin. Akar ji Orient Newsê re amaje kir ku helwesta hilweşandina AK Partiyê projeyekî navnetewî ye. Û Cemîl Bayik berdevkiya dewletên emperyalîst dike. Hikûmeta AK Partî li gor îrada gelên Rojhilata Navîn ê Tirkan, ê Kurdan, ê Ereban pêşerojêk dixwaze ku dirust bike. Hikûmeta AK Partî naxwaze ku dîsa hin dewletên em bêjin hêz bi hêz xerîtan çêkin, xêz bikin dijê îrada van însanan û vêga hedefa wan. Hikûmeta AK Partî û Birêz Erdogan bînin ser xeta xwe. Ev bombeteqînê ku li Anqerê û Îstenbul û cî û beran çêdibin jî li gor min bi vê hewayê ye û bi daxuyaniya Cemîl Bayik jî bi vê hewayê ye. Ji aliyekî din ve li hember hemû şer û pevçûn û gengeşiyan li Amedê kelecanek mezin ji bo Newrozê heye. Komîteya Amadekariya Newrozê bi daxuyaniyekî çapameniyê bernamaya xwe eşkere kir. Dirûşma Newroza îsal bi berxwedanê, Em ê bi ser kevin. Li ser navê Komîteya Amadekariya Newroza Amedê, Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, yê Amedê Omer Önen destnîşan kir ku dê ew qedexeyên dewletê li ser Newrozê nas nekin û her wiha esasên pîrozbahiya Newrozê rêz kir. Em ji bona ku welatê me ber bi aramiyake ve biçe, di vê çerçewê de em ê pîroz bikin. Qedexekirinê herî dawî ku li gelek bajara hatin kirin, em we qedexekirina nas nakin. Ji ber ku civakê me Gelê me çawa biryarê xwe ew ê bidisînin, li gora wê wê bê kirin. Di salên nodan de pîrozbahiyên Newrozê seranser li Bakurê Kurdistanê qedexe bû. Her sal gelek Kurd li ber agirê Newrozê dibûn qurbaniyên cejna xwe. Lê eva 14 sal e ku Newroz bi tevahî li Bakurê Kurdistanê bi destûr û bi coşî tê pîrozkirin. Bêguman Newroza herî qelebalix û bi nav û deng li Bakurê Kurdistanê li Amedê tê pîrozkirin. Her sal ji çar aliyên cîhanê Kurd xwe digihînin Newroza mezin û rêje bi milyonan tê îfadekirin. Lê îsal ji ber şer û pevçûn û êrîşên xwekuj metirsiyek heye. Nûnerê Tora Medyaya Rûdawê yê Amedê Maşallah Dekak wek rojnamevanek bal dikişîne ser Newroza 2016 û dibê dê ev Newroz ne ji Newrozên salên bihurî be. Her wiha pêşbîniyê xwe jî lê zêde dike. Ew metirsî heye niha xelk dibêje gelo mimkun e ku di atmosfereke wiha de teqînekî çêbe? Mimkun e ku ev yek hinekî li Amedê bi taybetî tevlîbûna Newrozê hinekî kêmtir bike, qelstir bike. Lê ê ku biçin wê ji berê bi biryartir bin, bi isrartir tevlî vê Newrozê bibin. Sibê Newroz e. Şik tune ye ku dê arê Newrozê li hemû erdên Bakur were dadan. Û wisa xuya ye mîna her sal agirê herî geş dê li Amedê be. Li vî barê hêvî ew e ku agirê Newroza sibê agirê şerê Bakurê Kurdistanê vemirîne. Muhammed Mehdî Orient News. Amed. Bi hêvî me vê careyê mîvanê me amade bibe Birêz Mihemed Sanri ji nivîsgeha me ji Istanbulê rojnamevan li gel min e. Birêz Mihemed êvar baş cejna Newrozê li we pîroz be. Xwendina we li ser wê yekê çi ye dema ku Tirkiye di rû ye di krîza penaberan de carekê lihevkirineke bi Ewropa re dike da ku mafê penaberên Sûrî biparêze, carekê jî penaberên Rojava li zindan dike. Xwendina we li ser vê yekê çi ye? Êvar baş, cejna we û hemû temaşevanên we cejna we ya Newrozê pîroz be. Belê wexteke dirêj e giftogoyek têralî di navbeyna Tirkiye û Yekîtiya Ewropa de di derbarê penabera de heye. Berê du rojan guhan hevpeymanekê, hevpeymanek nava xwe de îmze kirin. Niha li bîra me ye ji beriya pênc mehan dema gewdeyê zarokê Kurd Alanê Kurdî li kenarên Behraya Egeyê ketî û vevê şoqek mezin li dinyayê hemiyê çêkir û dinyayê hemiyê careke dî nemaze Yekîtiya Ewropa careke dî siyaseta xwe ya penabera rêxist ber çava ji aliyê însanî ve, ji aliyê trajediya însanî ve. Lê ca gelo yanî ev peymana ku ji berê du roja di navbeyna desthilatdarên Tirkiye û Yekîtiya Ewropa de hatî îmzakirin dê çi qas bibe çareseriyek bo bi giştî bo mijara kêşa penabera û bi taybetî jî bo penaberên Sûriyeyê. Niha em dizanin li Tirkiye dûra milyon û 500 hezar penaberên Sûrî li Tirkiye hene. Ji va penaberan tenê 225 hezar li kampan de ne. Yên dî yanî di mana xwe de milyonek û dûrê milyonek û 300 hezara kesên dî bajarên Tirkiye bi şek bi awayekî belav belav bûne û gelek kêşeyê wa yên însanî hene bo nimûne nava penabera de dûrê 500 hezar zarok hene ji hêj jî negihayîne bi ti awayî mafê wa yê perwerdeyê nehatiye dabînkirin. Ev hejmarên ez didim ne ku ji ber in ev hejmar komeleyek jê re dibêjin komeleya Sûriye ya penabera li Stenbolê ev hejmarê wên in û ez bawer dikim ev komela piçekê di bin baskê hikûmeta Tirkiye de ye. Lê îca tiştek trajîkî heye ku di vê peymana navbeyna Tirkiye û Yekîtiya Ewropa de ew jî ew e ku paşde vegerandina kesê ku bo nimûne Tirkiye wê yekê qebûl dike ku her penaberek Sûrî xelkê Sûrî Belê baş e birêz Mihemed yanî Tirkiye heqê heqê wê milyonek û 200 hezarî berê kirî berî xwe ye yanî 6 milyar dolar kire berî xwe da ku li wan penaberan xerc bike. Li milekî din em dixwazin nas bikira. Li bajarekî Lêdirçikê li Tirkiye kampek li wir heye ku xelkên Sûrî tê de zindan kirine û her wisa nexweşî tê de belav bûne, hîn kes tê de rastî nexweşiyên jî ketine. Hûn nabînin ku Tirkiye xwe kiriye di rû ye, yanî perê we penaberan kiriye berî xwe ye û li penabera jî xerc nake wan dixe zindanan. Belê mixabin, mixabin aliyê trajediya esasî ya mezin ya penabera di eslê xwe de aliyê wê siyasî ya niha Tirkiye li Yekîtiya Ewropa li ser wê çendê li hev kiriye ku Tirk Yekîtiya Ewropa sê milyar evro bide Tirkiye ji bo pêdawîstiyên penabera dabîn bike û her ser vê berdewam bo 2018 ji doza sê milyar evro dî dike. Aya ev pare dê çend ji bo pêdawîstiyên penabera bên dabînkirin dê bi çi awayî bê dabînkirin bi rastî ev aliyê meselê qet ne zelal e. Ya dîtir Tirkiye mesela penabera bi rastî ji yanî qerta penabera li hember Yekîtiya Ewropayê wek qerteke siyasî wek şantajekê ji bikar tîne. Bîra me tê Lîbya hemsînor bû li gel Îtalya di dema Qedafî de, Qedafî ji we bizanim dorê 6 milyar avro ji Îtalya wergirtibû lê her gavê ji Îtalya re digot yanî ez dê deriyê ez dê va bariyerê ku min li ber reşikên Afrîkayê girtiye ez ê va bariyera va deriya li ber wan vekim û dê Yekîtiya dê Ewropayê bihêlim bin lehiya. Reşikan de. Niha awayeke dî Tirkiye bi heman kartê li hember Yekîtiya Ewropa bi kar tîne. Bi rastî ev aliyê siyasî gelek gelek yanî yekcar meseleya trajediya însanî ya penabera xeter xeter xetertir dike. Îca ev mixabin ev mesela penabera bi taybetî ne tenê mesela Sûriyê ve jî girê de problemek arîşeyek ya vê sedsala em tê de ye û wesa xuya jî dike dê wiha berdewam be. Lê ne Tirkiye, Tirkiye gor Yekîtiya Ewropa wek cihek yê tenahiyê, wek cihek yê ku penaber lê bên bêyî ku bigihîn Ewropa Birêz Mihemed hinkî dema min teng dibe dixwazim pirsê xwe gişkî ji navê te bikim. Belê. Min dixwest tiştekî din jî di warekî din de jî em hinkî lê vegerin û fere bikin. Di hundir Tirkiyê de hîro şerekî navxweyî çê dibe ye, heger ku em rast bi nav bikin şerê navxweyî an na. Li Stenbolê şahiyên Newrozê hatin qedexekirin, tenê ji bo Amedê rojeke tenê wê siba be şahiyên Newrozê wê li dar bikevine. Di texmîna te de ev biryara qedexekirina şahiyên Newrozê wê deriyekî din ji şer re veneke di navbera Kurdan û hikûmeta AKP'ê ve? Ya bi rastî maweyeke Tirkiye ketiye ev prosesa ku teqandina kesên xwekuj û bombakirinê li hemberî sivîlan ev bi giştî bi her ferdek her hemwelatiyekî ê Tirkiyeyê têxi Metirsiyê û metirsiya her kesê ji va kiryanên wiha terorane yên ku rasterast mirovê sivîl dikin hedef heye. Îca di mesela Newrozê de aya niha tedbîrên ku hikûmet, dewlet li hemberî va kiryara dige digirêt mesela qedexekirina Newrozê de aya çend ev pêşîgir e û an ji biryareke rast e di Ji bo pêşîlêgirtina kiryarên terore, terorane an jî kesên xwekuj. Bi rastî di vê meseleyê de ji hikûmet wek ajendaya xwe, ew ajendaya xwe xwe ya siyasî de, ajenda xwe ya ku ka mesela ewlekariya wê ya neteweyî Li gorî çi pîvana rast dibînin, li gorî wê helwest digirin, li gorî wê tedbîrat wergirin. Ne ku li gorî wê ka gelo ji aliyekê mafê hemwelatiyê min hene divê ez wa mafa ji ber çava bigirim, aliyekê dî ka ez çawa dikarim li ber çava girtina mafê hemwelatiyê xwe û mesela ewlekariyê têk de lêk rak bigirim awayek li hev hemguncayî ka ez çawa serast bikim, niha em dizanin aqiliyetek, nêrînek ya hikûmeta Tirk ya dewleta Tirk ya bi vî awayî tune ye. Her kiryareke terorane dibe sebebê ku tedbîrên diyê hî tund û hî tîj yên ewlekariyê digire û ev bi xwe ji atmosferek dî zêdetir ya tund û tîjiyê pêş dixe. Dema me bi te re bi dawî tê rojnamevan birêz Mihemed Sanirî ji Stenbol gelek spas bo dema beşdariya we. Salek bi ser komkujiya Hesekê de derbas dibe ku tê de 54 ji welatiyên Kurd jiyana xwe ji dest dane ku bi dehan jî birîndar ketibûn. Beriya salekê birîneke nû li ser gelê Kurda hatibû, ew jî ku dixwest di şahiyên Newrozê de cejna xwe bi rê ve bibe. Xuya ku rapora me ne amade ye. Komîseriya Bilind ya Koçberiyê ya Girêdaya Netewên Yekbûyî ragihandiye ku bêhtirî milyonek koçberî ji sala borî ve derbasî Yûnanistanê bûne û piraniya wan li Sûrî, Efxanistan û Iraqê ne û da zanîn ku ew plana vegerandina penaberan bo Tirkiye qebûl nakin. Di rapora vê de agahiyên bêhtir em bi hev re temaşe bikin. Penaberên ku agahiyên wan li tevahiya cîhanê belav bûne, ta niha rêxistinên mafdarî û mirovahiyê raporan li ser mezinahiya krîza wan diyar dikin. Komîseriya Bilind ya Koçberiyê ya Netewên Yekbûyî derbarê krîza penaberan de raporek weşand û tê de da zanîn ku hejmara penaberên ku di sala 2015 de derbasî Yûnanistanê bûbûn sînorê milyonekî derbas kirine û piraniya koçberan ji sivîlên Sûriyê bûn û yên din jî ji Iraq û Efxanistanê bûn. Her wisa Komîseriya Ewropî da zanîn ku bêtirî 60 sedî ji penaberên ku gihane Yûnanistanê ji jin û zarokan e. Û ji aliyekî din ve komîseriyê destnîşan kir ku bêtirî 3000 koçber dema ku hewl dan xwe bigihînin Yûnanistanê di deryayan de bin av bûne. Her wisa di heyama ragihandina van raporên rojane de hîn helwesta Ewropa derbarê krîza penaberan de ew e ku welatên Ewropî rêkeftin û bendên koçberiyê yên yekîtiyê bi kar bînin tevî rêkeftinên bi Tirkiyê re. Û li ser vê yekê Serokê Parlamentoya Ewropî Donald Tusk ragihand ku rêkeftina bi Tirkiyê re dê demkî be û tê zanîn ku Komîseriya Ewropî plana vegerandina koçberan bo Tirkiyê nepejirandiye. Ji aliyekî din ve di Kongreya Brokselê de nûnerên 28 welatan yê Yekîtiya Ewropiyê li hêviya wê yekê ne ku bigihên çareseriyekê ji vê krîzê re û li gel Tirkiyê rêkeftina li ser bendên vegerandina her koçberekî bi pêşwazîkirina koçberekî din ji aliyê Yekîtiyê ve îmze bikin. Di nava nêrînên ku vê yekê napejirînin yan jî yên ku ev rêkeftina Ewropî-Tirkî qebûl kirine, koçberên ku li ser sînoran asê mane, li hêviya bersiva Kongreya Hevbeş ya Ewropa û Tirkiyê ne ku dê ew ê krîza wan bi dawî bike yan jî dê barê wan zehmettir û zortir bike. Hêjayê gotinê ye ku li ser sînorên di navbera Yunanistan û Meqdonyayê de bi hezaran koçber asê mane û ew di bin seqaya zivistanê ya dijwar de jiyana xwe bi zehmetî derbas dikin û pêşeroja wan jî bi Kongreya Ewropa û Tirkiyê ve girêda ye. Belê temaşevanê hêja ji bo programeke teknîkî rapora me li ser komkujiyê Hesekê ya beriya salekê ku çî bûbû amadeyê em niha bi hev re temaşe bikin ku di wê komkujiyê de 54 welatiyên Kurd di wextekê de jiyana xwe ji dest dan. Berî salekê weke îro, rêxistina DAIŞ'ê ya teror komkujiyek di derheqê Kurdên bajarê Hesekê de pêk anî, ku derdora 54 welatiyên Kurd jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar ketin. Berî salekê weke îro, welatiyên taxa Miftî xwe amade dikirin da ku agir û mûman bo hatina cejna Newrozê vêxin, lê nizanîbûn ku dijminê gelê Kurd xwe ji wan re amade kirine û piştî kombûna welatiyan û li ber stranên Newrozê dîlan dikirin, rêxistina DAIŞ'ê û bi di trembêlên mayînkirî êrîşî wan li taxa Miftî û meydana Alûçî kirin û di nav welatiyan de teqandin û xwîna welatiyên Kurd herikandin ku di encamê de 54 welatî jiyana xwe ji dest dan û di nav wan de jin û zarok hebûn û bi dehan jî birîndar ketin û nexweşxaneyên Hesekê, Qamişlo û Amûdê ji birîndaran mişt bûn û hejmarek ji wan û ji ber giranbûna birînên wan şandin Herêma Kurdistanê da ku werin dermankirin. Û di wê roja reş de Newroza Kurdan li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê hatin rawestandin û xemgîniyeke pir kûr xistin dilê gelê Kurd de. Tê zanîn ku di roja komkujiyê de Rêveberiya Xweserî welatiyên Hesekê agahdar kirin ku li meydana kom nebin ji ber û li gorî Rêveberiya Xweserî ku tirs heye ku êrîşên teror bi ser wan de werin kirin. Salek bi ser komkujiya Hesekê de derbas dibe û hîn ew kul û xemgînî di dilê xelkên qurbaniya de maye û berî salekê jî komkujiya Hesekê tevlî adara Kurdan bû û birîneke nû li ser gelê Kurd zêde kir. Di dawiya bultena me de dubarekirina sernûçeyan. Serokê Herêma Kurdistanê dibêje sîstema federaliye ya herî baş e ji Sûrî re û êlên Ereb li Qamişlo li gel Tirkiye û Îranê li dijî heman projeyê derdikevin. Rejîma Sûrî dibêje eger Cinêv têk biçe dê ew ê li dijî artêşa azad şer bikin û hejmara qurbaniyên komkujiya Reqayê gihîşte 54 kesî. Amadekariyên Newrozê li her çar parçeyên Kurdistanê didomin û ji ber lîstikên agir yên Newrozê 63 kes birîndar ketin li Rojhilatî Kurdistanê. Newroz li we pîroz be, bulten bi dawî hat. Dem baş.